Îde û her kes bi dîdar û telê pîroz e îd. Ez tenê mehrûmê dîdar im bi sed menzîl beîd. Xwişk û birayên hêja û qedirbilind û xweşewîst. Wek hûn jî dizanin îro cejn e, cejna qurbanê ye, eyda qurbanê ye. Ez îsal ji bajarê Wanê cejna we û ya hemû ferdên malbata we û dost û xizm û hezkerên we ji dil û can pîroz dikim û jiyaneke xweş û bextewar ji we re dixwazim û dibêjim bila hemû rojên we cejn bin, bila hemû rojên we wek cejnê xweş û geş bin. Bi vê boneyê hêviya min ji Yezdanê Dilûvan ew e ku ev cejna he bibe wesîleya azadî û serbestiya hemû gelên bindest û bibe wesîle ku her cûre zilm û zordarî û nijadperestî û inkar ji holê rabe û sazûmaneke li ser edalet û dadwerî û biratiyê ava bibe. Bi vê munasebetê silav û rêzên xwe yên biratî û mirovayiyê pêşkêşî we dikim, bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.